Bîreweriya pênc saliya qirkirina Êzdiyan li Şengalê bi destê DAIŞ tê kirin. Rêveberiya Xweser li Sûriya li dijî gefên Tirkiya ragihandinan dide. Û ji ber gefên ewlehiyê jimare mendaiyan li Kerkûkê çend tê kêm dibe. Silav û rêzên gerim ji Kurd Connection Dengê Amerîka lêre li Washington. لای منیشەوە سڵاو و هەموو کاتێکتان خۆش. کچەکەی سەرۆکی پێشووی ئەمریکا ڕانڵد ڕەیگن بەهۆی لێدوانە ڕەگەزپەرستیەکەی باوکیەوە داوای لێبوردن دەکات. پاتی دەیڤز لە وتارێکیدا کە لە واشنگتن پۆست بڵاوی کردووەتەوە دەڵێت، چاوەڕوانی ئەوەی نەدەکرد گوێی لەو تۆمارە دەنگییەی باوکی بێت کە ڕەشپێستە ئەفریکایەکانی بە مەیموون ناودێر کردووە. لە ساڵی 1971 ئەندامانی شاندی تانزانیا لە نەتەوەیەکگرتووەکان دەنگیان دا دژ بە دانپیانانی کۆماری گەلی چین. ڕانڵد ڕەیگن لەو کاتەدا پارێزگاری کالیفۆرنیا بوو. لە پەیوەندییەکی تەلەفونیدا لەگەڵ سەرۆکی ئەو کاتە ڕیچارد نیکسن قسە دەکات و دەڵێت ئەو مەیموونانەی وڵاتانی ئافریکا بە نەفرەت بن هێشتا نازانن پێڵاوەکانیان لە پێ بکەن. ئەم پەیوەندییە تەلەفونییەی نێوان نیکسن و ڕەیگن تۆمار کرا و کچەکەی دەڵێت هیچ بەرگری ناکرێت، هیچ بیانوویەک نییە و هیچ لێدوانێکی گونجاو نییە بۆ ئەو وشانەی کە باوکم لەو تۆمارە دەنگییەدا بەکاری هێناوە. بیرەوەرییا پێنج ساڵیا êrîşa Komela Dewleta Îslamî DAIŞ li ser Şingalê tê kirin bi çalakiyên cuda lê bi yek peyamî. Alîkarî ji bo vegerandina bi silamet ya Şingaliyan û dadgehkirina tawanbarên qirkirin û sebîkirin û derbederkirina Şingaliyan. Gelek dibêjin ji ber rewşa xirab a piştî pênc salan ji tawanên wan tawanên hovane armanca DAIŞ Bi cih hatiye. Gelo ev çendê rast e li demê ku Êzdî bîreweriya wê rojê dikin? Jimareka Êzdiyan û dostên wan bîreweriya qirkirina Êzdiyan bi destê Komela Dewleta Îslamî, DAIŞ, li Şingalê bi bîr anîn li Muzexana Holocaust li Washington ya taybet bi cenosayda Cihûyan. Holocaust yekem saziya Amerîkî bû tawanên DAIŞ li dijî Êzdiyan li Şingalê bi cenosayd nas bike. Pênc salan piştî ku DAIŞ êrîşî Şingalê kirî hêşta sedan hezar Şingalî di rewşa gelek xerab de jiyanê derbas dikin û pêngav ji bo vegerandina jiyana wan a edetî gelek li ser xwe ne, lewan gelek dibêjin armanca DAIŞ hatiye cêbicêkirin. Hedefa DAIŞ ew bû ku Êzidiya ji vê dinyayê xilas biket. No here bere xwe bide Şingalê. Li Şingalê 80 mexber dîtine. 2930 keç û zarokê Êzidiya yî serhinda ne, kal kî derê ne? Niho 360,000 Êzidî di kampa de çi jiyan nînin, di rezaletê de ne. Lê gelo taybetmendên dîroka cenosayidan û rêgirtinê li wana çi dibêjin? Naomi Kikolar, cêgira rêveberê navendê rêgirtinê li cenosayda ye li saziya Holokostê. Em dizanin jimareka mezin a Êzidiyan hatin kuştin. Jimareka mezin ji malên xwe hatin derxistin. Jin, keç û zarok kirin koylên seksî. Di vî alî de hinek armancên DAIŞ cêbicî bûn. Lê dîsan em dizanin ku civaka Êzidiyan dijît û vedigerite ser xwe û hêvî heye nû avadan bibe û li paşerojê civakek bihêz piştî cenosaydê ava bike ku ne ya yekê ye. Bi vî çavî armanca DAIŞ nehatiye cî. Matthew Barber xwendekarê doktorayê ye li Zankoya Chicago û çendîn lêkolîn weşandine li ser rewşa Êzdiyan piştî DAIŞ Şingal girtî. And since today, five years later, Îro piştî pênc salan hêşta Êzidî di kampan de dijîn û nikarin vegerin. Divê em bipirsin çima ev hemû serinca cîhanê li ser vê cînûsayîdê û xelatê nû bilê ji encamê wê ye. Lê karekî kêm ji bo vegerandina Şingaliyan heye. Desthilatdarên Kurd rolê herî xirab heye û bi mebest rêkê li vegerandina Şingaliyan digirin. Bi çendîn rêka tenê bi mebesta vegerandina kontrola xwe li wê derê. Ev e şaşiyek e derheq rizgarbûyên cenosaydê. Bexdayê jî Şingalî bi hêvî kirîne ji bo damezrandina hukmraniya xwecihî ku dixwazin bibin parêzgeh. Ev e rêgir e li pêşiya karê rêkxistinên mirovanî û vegerandina bi silamet. Li demê civînekê digel qurbaniyên tundûtîjiyan li ser binemayên cudahiyên olî, xelatkiriya Nobela Aştiyê Nadia Murad ji serokê Emerîkî xwest alîkar be di çareserkirina pirsgirêkên nêvbera Bexda û Hewlêrê de ku rê girin li pêş vegeriyana Şingaliyan. Matthew Barber digel wê hevbîr e. Ev e dîsa nîşana serneketina civaka nêvnetewî ye bo danana fişarê li ser Iraqê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê û wan berpirsyar bike li hember vegerandina Êzidiyan bo Şingalê. Rêberên cîhanê bi dev vê dibêjin û wêneyan digel Nadia Murad digirin û li dawiyê karekî gelek kêm heye bo çareserkirina vê pirsgirêkê û piştrast bikin ku Êzidî xwedî paşeroj in di welatê xwe de. Ne bes ev e belku tirs heye ji navçona belgeyên pêtivî eger rojekê dadgeh ji bo cîhadî û tawanbarên daiş bên damezrandin. Em ketine hizra piştrastkirina parastina belgeyan, DNA, û belgeyên berdest, bi awayekî em li Holocaust dibêjin, me leze digel demî. Çinku çend dem derbas be, xetera windabûna belgeyan heye. Xelkê jî divê hestiyên kes û karên xwe veşêrin. Mixabin, em wek civaka navnetewî, em zehmetiyê dibînin di vê mijarê de. Lê girîng e em bizanin, ji bo dadgehkirina tawanbarên jenesaydê, ne bes ew belge, belkû çendîn layenên din hene alîkariya dadweriyê bikin. Her ji ber van agiran sazî û rêxistin û çalakvanên sivîl dibêjin ew jenesayd her berdewam e. Nizanim çima qedrê însanetiyê nîne. Em hêvîkê ji Xwedê û van dewletê ê dikaribin îşikî bikin. Rabin ser xwe û xîret û şerefa Êzîdiya ji xwe re bibin û heta kengê wê wiha li Êzîdiya binêrin. Yanî bi rastî jî yanî em li xwe nêrîn bê xweyî ne li vê dînayê de. Piştî pênc salan jî xweştiviyên wan Qurbaniyan di bin xîvetên penaberan de delîve bi dest wan nakeve bo jibîrkirina derdê wan ji destê DAIŞ dîtîn. پێنج ساڵ تێپەڕ دەبێت بەسەر کارەساتی شەنگال و ئێزیدیەکان لە سەرانسەری جیهان چەندین ڕێوڕەسم ئەنجام دەدەن، لەوانەشدا لە ئەمەریکا ڕێکخراوی چرا بۆ پێشوەبردن ڕێوڕەسمێک لە داکۆتای باکوور ئەنجام دەدات. سەبارەت بە ڕێوڕەسمەکە و داواکاریەکانیان دەنگی ئەمریکا پێش ئەم بەرنامەیە بە ڕێگای سکایپ وتوێژی لەگەڵ چالاکوانی ئێزیدی عیزەت حەیدەر سازدا. کاک عیزەت هون جڤاکا ئێزیدیان لە ئەمریکا ژ بۆ بیرەوەرییا پێنج ساڵەیا هێرشێن داعش بۆ سەر شنگالێ چ دکەن؟ بەڕێز پێشیێ خێراتنا کەناڵێ وە دکم و دەستخۆشی دەستخۆشی وە دکم ژ بۆ بتر دیارکردنا ئالی ئەف کارەساتە بسەر ئێزدیا هاتی ئەم وەکو ئەس وەکو کە وەکو عزەت و وەکو منەزەمەک ماهەی ناڤێ چرا Global Development Organization ە ئێکش منەزەماتێت ڕێکخراوێ جڤاکێ مەدەنیە ئەم هەمی ساڵە ڤی کارەسات ڕۆژە کارەساتە شنگالێ ئەم ساخت کن و ئەف ساڵێ ژی هەر نەفسە حالەتی ئەف ساڵێ ژی مە مە چالاکیەک وە هەی مە ئەف ساڵە مە محاولە کریە کو باشتر بتر ساڵێت بۆری چاوا باشتر دبێت؟ بەڵێ ئەف ساڵە مە بەڕێز ئەف ساڵە مە مە سەرکردێت سەرکردێت ئێزیدیا مە کۆم کرینیش مە منەزەماتێت ئێزیدیا مە مە دانوستاندن گەل هەمی منەزەماتێت ئێزیدیا کرد ئەم لگەل یەزدا ئاخڤینە ڕۆژە چالاکیێ جەماعەتێت یەزدا دێ حازر بن مە جەماعەتێت یونایتد یونایتد یەزیدی کمیونیتی ئۆف ئەمریکا خەلکێ نبراسکا نە دێ حازر بن جەماعەتێت چرانە جەماعەتێت ئەسۆسیەیشن ئۆف یەزیدی ئۆف مینیتۆپیایت کەنەدانە ئەلگەل کاک میرزا و جەماعەتی وان ئاخڤیم گەل یەزیدی فری فاوندەیشن پەری پەری ئبراهیم و جەماعەتێتی ترت ویلایەتێتی ترشیم گەل ئاخڤینە ئەو ساڵە محاولەت کن. کاک عیزەت وان کەسێن کو پشکداری دکەن بەس ئێزیدینە ئان کو کەسێن بیانی ژن؟ بێگومان ئەم ئێزیدی الویلایەتە باژێرە ئەمە لێ گەلێک ئێزیدی مە لێنینن هەر هەمی هەمی دەعوەیە عامە مە دەعوە ڤەکری بۆ هەمی خەلکێ شاندی مە بۆ دەوایرت حکوومەتێ شاندی مە بۆ. Me bo layênê siyasî me yê çandîn, me bo kenayîsa yê çandîn, me bo revenda xwe ya di vê derê wê çandîn, me bo êzdiyê di hemî wîlayeta yê çandîn û bersivdan bo pisyara te ez bawer dikim ne bes êzdî dê hazir bin. Hûn çi daxwaziyê li hikûmetê Amerîkayê dikin? Xwedê daxwazî, tu zanî mebesta me kes wer me ser vê çalakiyê me du sê mebestekî ji vê çalakiyê hene, ne bes daxwaziya me ji hikûmeta Amerîka. Ya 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 hera giring ew ye ku serkirdêt me yê Êzîdiya û munezematêt me yê Êzîdiya em bikarin danûstandinê li gelê ku dû bikin, em bikarin li yê ku dû kom bibin çengo ew nuqta hera serekî ye. Çengo gelek car ez dibînim Cemaetê dibêje serok bo çi dikir, serokê Amerîka bo çi dikir, yan serokê Iraqê yan serokê Kurdistanê. Hela me ne ew çend e, hela me arîşa me ye, dema me xwe kire êk, qeweta me yanî hêza me li gel me ye. Dema me li gel êk û du şol kir, ez wê baweriyê me em dê gelek gelek şolekî baş kin û mebest jê ev e û mebesta me ev salê hosa ye, bes sala dê înşeallah me li ber em konferansekî Êzidiyê North America çê bikin û em lobiyekî Êzidî jî hev mihawile bikin heke me çê bû heke em gehîne tifaqekê em lobiyekî Êzidî jî ku qeweta Êzidiyê qeweta Êzidiyê cîhanê ji Amerîka derkevit da çû cara Êzidî neyê lawaz bit berevaniyê ji hewiya xwe bikit ne ne bite ne bite wekî çi dibêjin wekû hedefekî hemî dema bo cînosayta û neşêt berevaniyê ji xwe bikit û dîfa'ê ji xwe bikit û Heqê xwe nebit û temsîla xwe nebit û ev hemî înşeallah dê dê ehdafê vê îctîmaa me. Belê kaka Îzzet El Heyder gelek spas ji bo te. Ser serê min ser çavan. Û piştî borîna pênc salan bi ser wê komkujiyê de hêşta sedan hezar şingalî di kampên penaberan de ne û gelek ji wan jî newêrin vegerin. هۆکاری نەگەڕانەوەیشیان وەک دەڵێن شانە نوستۆکانی داعش و گروپە چەکدارەکانی ترە لە ناوچەکەدا. Pênc sal derbas bin û êzdiyên Şengalê di nava kempan de jiyaneka nexweş diborînin. Sereray dîrketin ji cih û waran û kuştin û bêserûşînkirina hezaran kesan ji mêr û zar û jinan. Belê heta nûket roj din nevegerine Şengalê bi evî awayê nûke. Ji ber ku bi gorey gotina beşekê êzdiyan ku heta nûke derdorên Şengalê şanên nivistiyên çekdarên DAIŞ hene û û hebûna gelek hêzên cuda yên çekdar dibîte metirsî li ser canê hawlatiyan. Lewma ew tirsa wê çendê diken ku eger vegerine Şengalê carek din karesatek bi serê wan bihêtin. Em biçin bila gelek re mehek em biçin meha dîf re eyn dore me hemî neyar ne. Em çin mehekê tenê her dîsa ew fermana bi serê me hayî car dê wê werî. Bi cemal vêrê em mecbûr in qedînin. Eva pênc sala bi van çadirka de. Ez qale dikim nav qenitîş. Te nexweş. Hingî ma nexweşî dî. Heta dinya em ji bîra nakin. Pênc sala zarê daka jî bibin û dîm dak li hîviyê bin. Û hîviya ma tiştêka wê ji me rekin bes êxsîrên mayî bên. Dak hemû mirtah bibin û bikin. Heke cemaet neyê û bîjin heçê û bîjê newîrin çên û heka heke yek heva mesel guhê xwe bide me nuha hemû çûbûn. Hinek bîjin eke em çûn jî em tirsin dîsa em baz din. Ev xwedê ji tirsa. Her wesa zorbey xaniyên êzdiyan li aliyê başûrê qeza Şengalê hatine teqandin û beşek wêran kiriye û çi kelûpelên navmalan tê de nemayne. Ev e jî egerekê serekî ye ku xelk nevegerîtin û dîsan derfetên karî û nebûna xizmetgozariyan dibine fakterekê serekî ku xelk nevegerîte Şengalê. Xanî diketîne. Xanî diketîne. Yê qesrî peqandine. Yê axî baranê û ba êxistine. Bes heke wed'ê emnî hebe û meîşet hebe û tirs nebe. Me karî em bizivirin, hema ez nesax im, êşa dilit ba min e, ev ê nesax e, ev ê nesax e. Textorê diqewît şingal nînin û eman jî nîne. Rexa me biece, bilêce, rebîa jî ney eman e. Ew erebên em kuştine. Li rêkeftî sêyî meha heşta sala 2014 de karesata Şengalê dest pê kir û qeza Şengalê û gişt nahî û gundên derdorên wê ketine destên çekdarên DAIŞ da û bû egerê kuştina zêdetirî 1200 êzdiyan di ewê rojê de. Her wesa heta nûke zêdetirî 100,000 kesan koç kiriye dervey welatî ji ber wê bêumêdiya li cem wan peyda bûy û zêdebarî sedan hizar nûke aware ne li kempên Herêma Kurdistanê. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Mosil. هەڵبەت دەخیل خۆی یادەکە سبەینێ سێی مانگی هەشت ڕۆژی بیرەوەری کارەساتی شەنگالە و هەروە وەکو دەزانین لە سەرانسەری جیهان چەندین ڕێوڕەسم بەم بۆنەیەوە ئەنجام دەدرێت. بەڵێ تزانی لەگەڵ ئەو برادری کاک عزەت و گەل ئاخفتی ئەول مەنیسۆتا وانە دیتکردن لە ئەری نبراسکا ئەلبەت بۆ وەکو بژن بیرەوەریە مەزن دوێ بێکردن چکو جڤاکە زیان پتر لەوێ دەرێ هەنا لە نبراسکا هەنا لێ یا بێهاری مەز مەزن لە سەرانسەری جیهانێ لە ئەڵمانیا تێکردن چونکە دوزانی جڤاکە ئێزیان لە ئەڵمانیا هەری مەزنە لێ هەر جهەکی تێکردن. بەڵێ باشە دەخیل تیمی ئەم ساڵ چییە؟ هێرۆ ئەگەر تە راپۆرت دەژی دیت و عزەت و هەر کەسی دوێنا بەحس دەکە مەسەلا ڤەگەڕان بۆ شنگالێ د راپۆرتا کاوەش دەمەدیت ڤەگەڕان ژ بۆ شنگالێ یعنی بابەتی هەری مەزنە یان گرنگە کو خەڵک نها بەحس دەکە چونکو ئاستەنگ لە پێشوان هەنا یا دوێژی مەسەلا دادگاکردنا تاوانباران تاوانباران پشتی vê navbirêjî em ê vegerê ser babetên xwe. بەڕێوەبەرایەتی خۆسەر لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا کۆنفرانسێکی ڕۆژنامەوانی لە قامشلۆ ئەنجامدا کە تیایدا باس لە هەڕەشەکانی تورکیا دەکات. Roja Pêncşemê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li navenda têkiliyên derve li Qamişloyê kongireke rojnamegerî li dar xist. Berdevkê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Luqman Ehmê daxuyaniyek xwend. Di daxuyaniyê de Rêveberiya Xweser bang li raya giştî kir ku xwedî helwest be li dijî gefên dewleta Tirkiyeyê bo herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Em weke Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bang li raya giştî ya cîhanî, raya giştî ya Sûriyê, hemû aliyên ku palbendên aramî û çareseriya demokratîk in bo Sûriyê ne, her kesê ku dixwazin li dijî terora DAIŞ'ê bi awayekî pratîk têkoşînê bike, aramî û aştiyê li herêmên me yê heyî biparêzin û rê li ber parçebûna erdnîgarî û civaka Sûriyê bigire, dikin. Da ku xwedî helwestek berpirsyariya nebin li dijî êrişên dewleta Tirkiyê. Di berdewamiya daxuyaniyê de bal hat kişandin ku ev êrîş cihê metirsiyeke mezin e ji bo hemû pêkhateyên herêmê û aramî û aştiya heyî jî armanc digire. Ev gef metirsiyeke mezin e bo herêmê û çareseriya aştiyane ya Sûriyeyê çêdike. Çi êrişek li dijî herêmê pêk were dê rê li ber vegera DAIŞ'ê veke. Her wisa dê lingê dagîrkeriya Tirkiyeyê li Sûriyê dirêjtir bike. Luqman Ehmê di daxuyaniyê de anî ziman ku divê her kesê ku li dijî DAIŞ'ê têkoşîn dike xwedî rol û helwest be li dijî mijara êrîşên Tirkiyeyê bi ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê de. Ji ber ev êrîş rê li ber vejînkirina DAIŞ'ê ji nû ve vedike. Di vê qonaxê de pêwîst e hemû bizav di çarçoveya têkoşîna dijî terorê de bê kirin û avakirina zemînek baş bo çareseriya demokratîk a Sûriyê be. Evane pêvajoya êrişên leşkerî li dijî herêmên ku li dijî DAIŞ'ê şer kirin û ta niha li dijî şaneyên wê şer dike. Di vê herêmê de Bi hezaran zarok û malbatên DAIŞ'ê li kampan hene. Her wisa bi hezaran terorîstên DAIŞ'ê di girtîgehan de hene. Hêzên me yên ewlehiyê çavdêrî û nobedariya wan dikin. Di dawiya daxuyaniyê de Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bang li hemû penaberên Sûriyeyê yên li derve kir. Got, Bila vegerin cih û warên xwe dê Rêveberiya Xweser hemû derfetên jiyaneke bi rûmet pêşkêş bike. Em bi navê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê bang li hemû penaberên Sûriyê yên li derveyî Sûriyê dijîn dikin. da ku vegerin herêmên xwe, nemaze herêmên ku vê dawiyê ji rêkxistina DAIŞ'ê ya terorîst hatine rizgarkirin û Rêveberiya Xweser amade ye hemû derfetên jiyaneke birûmet pêşkeşî wan bike. Hêjayê gotinê ye ku ev demeke Tirkiyeyê artêşa xwe li ser sînorê xwe nî başûr bi bakurê Sûriyeyê re kom dike. Serokê Tirkiyeyê Recep Tayyîp Erdogan gefa derbasbûna Rojhilatê Firatê dixwe û ev herêm jê rêveberiya Hesedê de ye hevkara Emerîka di şerê li dijî DAIŞ'ê de. Emerîka jî çendîn car ragihand ew ê rê nede çi êrîş li ser hevalbendê wan li Sûriyeyê pêk were. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo. Li demê ku jimara xanimên şofêr li bajarên piraniya Kurdan li Tirkiyê berev zêdebûnê ye, ew xanim gazinda dikin ji ber ku tên teng gav kirin û rastî bêrêziyê dibin li demê ajotina otomobîlên xwe. Di salên dawî de hejmara jinên ajotvan di trafîkan de zêde bûn lê li bajarê Kurdan di trafîkê de gelek jin rastê zordestiyan tên. Tevgera Jina Azad, TJA, beriya çend mehan kampeynek da destpêkirin bi navê Ji bo veguherandin û azadiyê tu jê rabe. TJA û komelên jinan li Amedê ji bo helwesta ku jinan di trafîkê de naxwazin çalakiyek protestoyî derxistin. Bi dehan jin li çerxereya dinyayê a li ser rêya 75 metre gihîştin ba hev û laçikên rengxemrîn li eynikên erebê xwe girêdan. Konvoyek çêkirin û li nav bajêr bi tilîliyan sayarên xwe ajotin. Suna Gündoğdu ajotvana otobêsa şaredarî ye û dibêje, Şofêrên mêr dixwazin şofêrên jin bitirsînin. Lê rê ne tenê ya mêran e. Dibên ew ê ji me bitirsin, em çiqa wan bidin alî, em wan bitirsîn ew ê ji vî ew kê xwe bikişînin. Lê em natirsin. Yana kê hîn bûn, elimî, ew ji me ditirsin. Em çiqa pir bin ew ê da ji me bitirsin. Em jin, em gek hinkî bi qewet bin, bi cesaret bin. Parlamentera HDP'a Amedê Salîha Aydeniz jî digel jinan seyara xwe ajit û dibêje digel qada siyasetê hemî qad weka qada mêran tê qebûlkirin lê jin li her derî ne. Ji bona va tundî û şîdetê algiyekî were çêkirin. Ji bona wê vê konvoyê me darxist. Îro em li ji vir hetanê tesîslere ji tesîslere hetanê 75 ji wêrzê hetanê car vira Em ê konvoyê bi ewkê qurdaleyê mor û bi ewka slogana ji bona veguherandin û ji bona azadiyê, azadiya jina tu jî rabe ser piya, ser vê ewkê em ê vê konvoyê derbixînin. Jinên ajotvan bi konvoyê li çaraliyê bajêr bi hev re seyareya xwe ajotin, paşê vegerên ciyê ku dest pê kirin û bi tilîlî û dirûşman çalakiya xwe bi dawî anîn. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. بەهۆی خراپی دۆخی ئەمنیی ناوچەکە و نالەباریی عێراق بۆ کەمایەتییە ئایینیەکان، تا دێت ژمارەی سابییە مەنداییەکانی کەرکووک ڕوو لە کەمبوونەوە دەکەن. پێشبینی هەیە ku ew binemalên mendayên hêşta li Kerkûkê mayîn ji ber wan egeran ne bi tenê ji Kerkûkê belkû ji Iraqê tevaya Iraqê derkevin. ئێرە پەرستگا یان شوێنی کۆبوونەوەی سابیئەکانی کەرکووکە. ئەوان هەرچەندە ڕۆژ لە دوای ڕۆژ ژمارەیان کەمتر دەبێتەوە، بەڵام هێشتا دەستیان بە ئایینی باو و باپیرانیانەوە گرتووە و دەستی لێ بەرنادەن. ژمارەی سابیئەکان لە کەرکووک پێشتر 160 خێزان بووە، بەڵام ئێستاکە کەمبووەتەوە بۆ 40 خێزان، هۆکارەکەشی کۆچە، دوای کۆچیش خێزانێکی زۆر بەهۆی داعشەوە ڕۆیشتوون چونکە دەترسان. سابیئەی مەندائی کەمینەیەکی ئایینییە، پەیامبەری ئەوان یەحیای کوڕی زەکەریایە و خاوەنی کتێبی کەنزولعەزیمن کە بە زمانی ئارامی نووسراوە. زۆربەی سابیئەکان لەو ناوچانە دەژین کە دەکەونە سەر ڕووبار و دەریا، چونکە ڕێوڕەسمە ئایینیەکانیان لەسەر ئاوێک بەجێ دێنن کە ڕێ بکات، بەو پێیی پاکبوونەوەی ڕۆح لای ئەوان پێویستی بە غەسلی بەردەوامە. فغسه بالماء. دوای شۆردنی کەسەکە لە ئاودا و دەرهێنانی لە حەوز یاخود لە ڕووبار، لە کەرکوک ڕووبار نییە، لە ئاڵتونکۆپری و ناوچەی توندڕەوەکاندا هەیە، لەبەرئەوە کەسەکە لە حەوزدا پاکەکەینەوە. سابیئەکان پێشتر لە ناوچەکانی خوارووی عێراق بوون، لە ناوەڕاستی سەدەی ڕابردوودا یەکەم خێزانیان ڕۆیشتۆتە کەرکوک و ژمارەیان لەو شارە زیاد بووە، بەڵام ئێستا خەریکە لەو شارەش دەبنە مێژوو. كثير مثل من. خەڵکێکی زۆرمان لە چاوەڕوانیدان لە وڵاتانی تورکیا و ئەردەن و سوریا و میسڕ، ئێستا لەو وڵاتانەن چاوەڕێن بچن بۆ ئەوروپا و ئوستوڕالیا، چاوەڕێی ڕەزامەندی نەتەوەیەکگرتووەکانن بچن بۆ وڵاتانە. سابیاکان گەرچی تا ئێستا لە کەرکوک بە ئامانج نەکراون، بەڵام پێیان وایە ئەو ناوچەیە ناوچەیەکی ئارام نییە بۆ ئەوان، بەو پێیەی گەرای توندڕەوی تێدایە. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، کەرکوک. Li bajarokê Tabqa yê Sûrî xwedan behreyek kompîterên kevn dike televîzyon û bi erzanî difiroşe penaberên destkurt. Dibêjin hewce dayika afrînere ye. Ji ber rewşa Sûriyê tê re derbas dibe û şopandina welatiyên ji nûçeyan re hewceyê wan bi televîzyonan heye. Ku beşek mezin ji wan koçber in destên xwe nagihên yên nû bikirin. Lewra Fîras ji wan re bi nirxekî arzan şaşeyên kompûter dike televîzyon. Welatiyan berê xwe dane şaşê kompûter bikin televîzyon. Ji ber li bazarê şaşên kompûter pir in û pir erzan e. Ez gelek welatiyan nas dikim ku karê xwe yê rojane qasî xwarin û vexwarinê wan dernakeve. Evana jî rewşa Sûriye ji wan re gelekî pêwîst e. Dê binerin û bişopînin ka çi li Sûriye diqewime û rewş çawa derbas dibe. Ji ber wê jî ew naxwazin ji nûçeyan qut bibin. Ev beşê ji welatiyan nikarin televîzyonên nû li bazarê bikirin ji ber ku perê wan tune ye, her wiha jî televîzyona nû 200 ta 300 dolarî ye. Lê belê ya ku ez ji wan re çêdikim bi tenê li ser wana bi 30 dolarî disekine. Fîras ji çûkiya xwe de ji elektronîkan hez dikir. Ew dibêje wî gelek televîzyon û miseceleyên bavê xwe ji hev xistin. Ji ber dixwest zanibe çi di hundirê wan de heye. Dema wî bekalorya derbas kir, wî peymangeha elektronîk xwend. Ji dema ku ez biçûk bûm min gelekî ji elektronîk hez dikir. Min gelek televîzyonê malbata xwe xerab kirine. Min ji hev dixistin ta ku binerim bê çi di hundirê wan de heye. Hêdî hêdî piştî gelek caran ez fêrî karê elektronîkê bûm. Piştre min peymangeha elektronîk xwend. Pîraz ji bilî çêkirina şaşeyên televîzyonê ji komputer gelek elektronîkên din ku li bazarê çê nabe û tune ji ber girtina riyan serrast dike ku ew ji cihne vedike û li şûna ên din siwar dike. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Tebqa. دەخیل ئەگەر تۆ دروستی کەی بە چەند ئەیفرۆشی ئەوەنە هەرزان ئەیفرۆشی؟ هەر باس نەکە چونکە من دروستی ناکەم بەڵام ئەگەر ببینم هەبێ دەیکڕم یەکێک هەر بۆ ئەوەی کە بمێنێک ئەو بۆی بمێنێ کە و ڕێزگرتن لە بەهرەی ئەو کابرایە کە بتوانێت کۆمپیوتەری کۆن بکە بە بکە بە تەلەفیزیۆن بەڵێ ئازیزان لێرەشدا دێینە کۆتایی بەرنامەی ئەمڕۆمان تا کاتێکی تر هەر شاد و بەختەوەر بن. خدا حافظ.